Seredana Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov bi Washingtonê bi germî ji hêla Wezîrê Derve Rex Tillerson hat pêşwazî kirin. Lê hûlûgorî gotina çavdêrên siyasî û tevlî ragihandinên Lavrov derbarê rêveberiya Amerîkî nû wî armancên seredana xwe bi dest nexist. Li vê barê û di dema goreyedarê Rûsî dixwest got piştgiriyeke Amerîkî Bo rêkeftina esetana yan rêkeftina avakirina deverên aram, misoger bike û diyar kir go her du aliyan li ser heman mijarê lihev kirin, lê rayedarên Amerîkî û di destpêka wan de Serok Donald Trump doza guhertina siyaseta Mosko li Sûriyê kir û bang lê kir go zordariya rejima Beşar el-Esed û Îranî rawestîne. Her wisa got go bela ew hemû avayên şer û kuştina hovane li wî welatî bi dawî bike. Di heman demê de Trump û beriya hatina Lavrov sizayên li ser rejima el-Esed careke din nû kirin. Tê zanîn Washingtonê û ji ber hebûna Îranî wekî welatekî misoger ji agirbestê re dilgiraniya xwe li barê rêkeftina esetana eşkere kiribû. Her wisa hejmarek ji endamên Encumena Ewlekariya Navnetewî Projebiryara Rûsî bo piştgiriya Avakirina deverên kêmkirina rêjeya şer li Sûriyê red kirin û doza hûrgilên bêhtir derbarê wê yekî kirin. Hêjayî gotinê ye û li gorî hemû ragihandinên beryanha, Mosko nikaribû piştgiriyek rast bo rêkeftina bi serpereştiya wê li esetana bi dest bixe.